مصدر مصادر تعرفوا واضح؟ Navê min Wîde ye. Ez xwendekara gundê Rexdikê me. Îro ezmûna me erebî bû. Bi me re bi awayekî xweş derbas bû. Berdevkê dibistana Bexdikê me. Îro ezmûna erebî hebû. Xwendekara bi şekil am şebab kirin. Yanî astê xwe di jor 80 re bû û pirsgirêkne biçûk li ser pirsa derketin lê hema. Navê min Mistefa Saleh, ez di Komîteya Rêveberiya Dibistana Şêranê de me. Ezmûnên ku hîsal ê wekhev hatine çêkirin, dibe ku hinekî li xwendekaran tiştekî giran bin, ji ber ku sala yekê min e, tecrûba yekê ye. Ev jî salê hîsal hinekî korona bû, hinekî cudakirina xwendekara bû, hinekî rewşê xwendekaran hinekî di asta normal de bû yanî kêmasî di alî di wir de kêmasî çî bûn yanî. Lê çel ro ma rêveberiya me, rêveberiya dibistanan û teve rêveberiya giştî ya desteya perwerdê derfetek çel roj dane xwendekaran ji bo ku wî çel rojî di xizmeta xwe kin. Hemû mamoste gişkî ketibûn seferberiyê, karê xwe di cî da kirin. Em dikarin bi giştî rewş baş e yanî ne asta baş zor başî de lê baş e.